Ji ber tinebûna elektrîka niştimanî û xerciya giran ya jeneratorên elektrîkan û rawestandina wanî pir di werzê havînî de, beşeke mezin ji welatiyên deverê dest bi sazkirina enerjiya rokê dikin. Ji bo ku sûdê ji enerjiya rokê bikin di cemed û ronîkirina malê di werzê havînî de. Kehreba li cem me kehreba nîzamî nayê. Bo mesela van muwelda muwelde taban ji saet du nîro tên. Îdî ji saet heştê siba heta di duê nîro gelkî zehmet e. Heta ku saet çarê esir dîs qut dikin dîs zehmet e. Wek sibaha saet heştê sibaha heta heta di duê nîro gelkî zehmet e me taqa ji xwe re danîn taqa şemsiyê bedîlê kehrebayî. Evaya gelkî gelkî musaeda me kir gelkî baş e. Wek mesela wek mesela kehreba ji bo mesela ava cemidî be ger dinya germ e zarok nahemilînin. Cemîl yek ji wan cotkarên herêma Hesekê ye, dibêje piştî ku min enerjiya rokê li ser bîra xwe saz kiriye, tevî ku ew teklîfeya wê yî destpêkê yî giran Ez ji mesrûfa sûtemeniyê û utl û zirara jînîtoran xelas bûme. Wellahî anka 30 dolmê me heye, ev xetasê min tê dê saeta ke ez vê dixim saet neh teyî taqa dişixulin şewq heye, ro heye. Em vê dixînin heta saet şeş ava me şexal wekî kanîke di devê deriyê me de ye. Ne mazotê datîne, ne benzînê datîne, ne ew muwelîde xera bibe. Li gorî endizyarekî teknîkî ku di vê dema dawî de xwestin li ser sazkirina panêlên enerjiya rokê zêde bûye ji ber tinebûna elektrîka niştimanî û ya jînîtoran û enerjiya rokê enerjiyeke paqij e û havalê jîngehê ye. Beşeriyet bi alî taqa şemsiyê diri, bi alî taqa ba didiri, bi alî a avê didiri, bi alî taqa tê paqij didiri, a ku jîngehê diparêze û a ku wek bê hîfazê ser jiyana xelkê û çandiniyê û cew bike. Ev taqa ha derûrî û gerek girîng e ji bo misteqbelê beşeriyetê. Sazkirina panalên enerjiya rokê çi ji malan re yan li ser bîrên avdana zeviyan re gelek kêşeyan çareser dike. Beramberî wê jî teklîfe û mesrûfa sazkirina wê jî dihêle ku gelek kes nikarin wê bikirin. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Hesekê.